Tê bîrê te doxê min te re got, neh beş, çar xêz, du dostonî, du asoyî, çar xalên zêrîn. Aha wê çaxê min ji te re behsa rêgeza sêyeyan kir. Dema ev wêne tê parçekirin bi xêzan, ew xala gihiştina xêzan jê re dibêjin xala hêzê. En-niqat el-zehebiye ew niqat el-quwwe. Ez ê çi sûdê bigirim ji vê mijarê? Tê bîra te mînaka derya. Niha xeyal bike ku gemiyek derbas dibe. Tê gemî dêne kîjan goşê? Ew xalên te yê zêrîn tune. Tê xalên xwe yê zêrîn dênê ser gemiyê. Tu bixwazî her du xalên li jor, tu bixwazî her du xalên li binî. Ya girîng tişta ku tu dixwazî bidê diyarkirin ji temaşevan re wê deyne li ser xalê, niqat el-quwwe. Ez dibêjim hat fêmkirin. Lê tiştekî gelekî girîng heye û gelekî xweş e. Tî vir dixtim ji te re behsa fe'lokê wêneya kir. Aha di vir de. Min ji te re behsa rêgeza sêyeyan kir ne? Tu bawer dikî ku tu dikarî vê rêgezê bişkînî? Lê belê gerek e tu bibî mirovekî profesyonel û wateya wê jî heye û bi zanebûn tê şikenandin. Ew bi xwe şikenandina wê jî rêgezek e. Înşallah di xeleka bê de ez ji te re behsa şikenandina rêgeza sêyeyan bikim, profesyoneltî. Halê hazir van agihiyê ku min ji te re gotî here biceribîne û were ji min re bêje yan jî ji min re rêke. Ser taybet rêke min ji te re nêz bersiv bidim. Em ê bi hev re alîkar bin. Silav.